Ev ji xwepêşandanan bû bînerên hêja ku îro li bajarê Qamişloyê hatibûn lidarxistin. Lê belê em ê niha di heman çarçoveyê de behsa mijarekî din bikin. Hûn dibînin bê germa havînî çiqasî zêde bûye û bi rastî jî mirov nikare bê elektrîkê li malê rûnê. Ev rastiyeke divê her kes vê qebûl bike û her kes dibîne jî. Lê em wextî vê li Sûriyê bi giştî mazot buha bûye û ev jî dibe sebeb ku kehrebe tune be. Nexasim li herêma me ku jenerator li ser mazotê dixebitin û mazot jî li gor ku ew dibêjin kêm ji wan re diçe yan jî buha dibe. Xwediyên hinek jeneratoran em bêr kêm kirine û hinekan jî bi carekê de girtine, vemirandine. Niha em ê rewşa a bê kehrebeyê û bandora wê ya li ser jiyana xelkê li bajarê Qamişlo bînin ser ekranê. Erê, dibe em ê behsa rewşa Qamişloyê bikin lê li piraniya deveran vê gavê ev rewş e. Nûçegihana me Sara Hesen û Kebîrevan Hedîl Elî û Gulê Xelef rewşa welatiyan di vê raporê de radigihînin. Em ava cemdî têr venaxwin. Min mazot tune, em ji germa şewitîn, em fertîn, dorê me vê nakeve. Yanî beledê me beledê mazotê ye. Cê me cê betrolê ye. Çima mazotê nadin me yanî? Daxwaziya me ji mehrûqata mazotê bidin me. Ev der bajarê Qamişlo ye, werza havînê ye û germahî di demên xwe yên herî dijwar de ye. Ev jî dîmenê wê yekê ku nîşan dide germahiya hundir ji ya derve bêtir e. Ji ber vê jin tevî germahiya derve jî li ber siya darekê hewl dide xwe hênik bikin. Elektrîk nîne, hundirê xaniyan mîna firneyekê germ bûye. Piştî bihabûna mazotê Hinek xwediyên janatoran saetên elektrîkê kêm kirin. Ev yek jî bû sedema xelk di nava vê germahiyê de bi zehmetiyan re rû bi rû were. Têra molda nadin wan. Kahrebe tune, zarokên me biçûk in, pîr û kalê me hene, nexweş in. Îmam çi zehmetiya jî beradê me xera dibin. Tiştê me tê di giş em davêjin. Em ava cemidî têr venaxwin. Ji bo çareserkirina mijara mazotê li herêmê di 15 Hezîrana 2026 an Rêveberiya Sûtemeniyê ya Cizîrê civînek li dar xistibûn. Di civînê de nirxê mazotê yê hur ji 55 sentan bû 75 sent e. Ji ber bihabûn û kêmbûna mazotê hinek xwediyên janatoran bi carekê de vemirandine. A 24 û a 16 ev çend roj em muana mazotê dikin. Piçkî mazota me kêm bûye em dirin îcar bi hur dikirin bi 90 sentî. Ka em çi ji alimê bistînin û em çilo ji alimê pêxin û dinya germ e, havîn e, alem zarokê wa, xityarê wa hene ser oksîjînê ne. Inu piçkî alîkariyê me bikin ji bo em kehrebê ji vê miletê re pêxin. Û ev her du mehê havînî germ e. Piştî peymana 29 ê Çileyê êdî diyarkirina nirxê sotemenî li ser asta Sûrî ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve tê diyarkirin. Lazim weldê me vayê tefiyayî dê em ji germa fitisîn û em yanî beledê me beledê mazotê ye cê me cê betrolê ye çima mazotê nadin me yanî bereqe mesûl inu tiştekî ji me re bikin inu mazotê biwezînin ev Daxwaziya me ji wa ye. Daxwaziya me ji mehrûqata mazotê bidin me. Zarokên me hûr in, weldê me her rojê vê naxînin. Li gorî Satkoba Qamişlo diyar kir ku ev heftiyeke ji ber xebatên entegrasyonê mazot kêm ji wan re tê. Lê belê di nava du roj heta sê rojan de ev kêmasî wê bi dawî bibin. Lê ya li ser erdê tê xuyakirin ev du roj heta sê rojan wê pir dirêj bikin.